بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەرێت ڕێزدار سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان لسەر هەوە بن ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن خوشحاڵ و بەختەوەرین کو جارەکا دیتر و الخەلەکەکا نویش بەرنامەێ هەڤاڵێن پێغەمبەری خودێ تەعالا ئەژ هەڤاڵێن وی ڕازی بیتن ئەم گەهشتینە فئێک. بینەرێن ڕێزدار ئەد خەلەکا ئەڤرۆژی دە وەکی خەلەکا بوری ئەم دگەل ئەو هەڤاڵێ خوشتڤیە پێغەمبەری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن و خەلیفێ سێیەش خەلیفێت پێغەمبەری ذو النورین خودانێ دوو نورا سەڵامێ دوو کچێت پێغەمبەری علیه الصلاة والسلام و عشر المبشرە یەکش عشر المبشرە وێت کو مزگینیا بەهەشتێ پێ هاتیە دان عثمان بن عفان خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن ئەم دێ خەلەکا ئەڤرۆ ژی هەر دێت گەلوی بین ئەڤرۆ هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن سێ مەوقف ژ مەواقفێت عوثمانی عوثمان ئەڤ زەڵامێ مەزن خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن سێ مەواقفا دێ بۆ هەوە بەحس کەین مەوقفێ ئێکێ عوثمانێ تاجر تیجارەتا عوثمانی عوثمانێ بازرگان کانە عوثمان دەما کو تاجر بوو دەما کو بازرگان بوو ڕەفتارێت عوثمانی چەوا بوون تەسەروفاتت عوثمانی چەوا بوون دێ بهەوە بەحس کەن هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن و هەروسا مەوقفەکێ دیتر ش مەواقفێت عوثمانی دێ بەحسێ ئیماڕەتا عوثمانی کەین یەعنی دەما کو عوثمان بیتە ئەمیر و خەلیفە و سەرکێش و سەرکردە. مەوقفێ سێ و دیماهی کێ دێ بەحسێ خاندنا قورئانێ و یا عوثمان و قورئان چەند ئیهتیماما وی بقورئانێ بوو. کەرەم کەن ئەم پێک ڤە داب دل ئەدگەل عوثمانی بین دا بۆ خۆ ئیستیفادەی و دەرس و عیبرەتا العوثمانی وەرگرین. مەوقفێ ئێکێ ژ مەواقفێت عوثمانی وەکی مە بەحس کری دێ بەحسێ تیجارەتا عوثمانی کەین، بازرگانیە، چونکی عوثمان ئب تیجارەتێ مەشهور بوو، مرۆڤەکێ زەنگین بوو، تیجارەت کرد، بازرگانیت کرد. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، ساڵەک ئب سەر بسڕمانا داهات ال باژێڕێ مەدینێ. ساڵەکا حشکاتی و ساڵەکا برسێ و خەلک یە فەقیر و یە ژار. ال توی وەختیدا خەلک یە برسیە و وەزع یە نەخۆشە و تشت نائێتن، دەنگ و باس دگەهنە خەلکێ مەدینێ، دگەهنە تاجرا، دبێژن کاروانەک، کاروانەکێ خارنێ یە گەنمی، گەنم و تەعام خارن، دبێژن یە پڕێ ڤە تێتن بۆ مەدینێ. ئەڤ کاروانێ یە کێیە؟ دبێژن یە عوثمانێ کوڕێ عەففانیە. هندە دێ گەهتە مەدینێ و دێ خێر و خۆشی بسەر کەیفا خەلکی خۆش بوو، چونکی خارن نەبوو، چونکی فەقیری بوو، چونکی چ ڕێکا ژی دا خارن نەتهات. ئینا تاجرێت مەدینێ کۆم ڤەدبن. هەمی پێکڤە ئەچن دەرگەهێ عوثمانیت قوتن، خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن. چن دەرگەهیت دەن، عوثمان تێتە دەرڤە سەحتکەتێ کۆمەکا تاجرایل بەر دەرگەهینە. هەوە خێرە؟ هین بۆ چ هاتینە ڤێرە؟ وانا گۆت مە زانیە کو کاروانەکێ تێیە پڕێڤە یێ خوارنێ و گەنمێ یێ تێتن بۆ مەدینێ ئەمێت هاتین داشتە بکڕین. عوثمانی گۆت کەرەم کەن وەرنە ژۆر. هەمی هاتنە ژۆر گۆتی ئێ بۆ م بێژن هین دێ چەوە شمە کڕن چەندێ دێ شمە کڕن؟ وانا گۆت هەر 10 درهەما ئەم 12 درهەما دێ دەینەتە. یەعنی بەرامبەری هەر 10 دەرهەمێت زێڕی هەکەتە داینە کیلۆیەکێ گەنمی بۆ نمونە ئەم دێ 12 دەرهەما فایدەی دەینەتە، یەعنی دێ 12 دەینەتە دوو دەرهەم فایدە. عوثمانی گۆتی زێدەتر یێ هاتیەدان خەلکی زێدەتر یەعنی یێ دایە من. وانا گۆتێ باشە ئەم دێ 14 دەرهەما دەینەتە. ویش گۆت هێشتا زێدەتر یێ هاتیەدان. وانا گۆت باشە 15 درهەما ئەم دێ دەینەتە. عوثمانی گۆت هێشتا زێدەتر یێ هاتیەدان. ئینا وانا گۆتی باشە ما کێ زێدەتر دایەتە؟ ما غەیری مە ئەم تاجرێت مەدینێ و بازرگانێت مەدینێ هەمی ئەمین، غەیری مە کەسەکێ دیتر مەدینێ نینە، کێ دایەتە؟ گۆتێ عوثمانی گۆتە وانە. Her dirhemekî her dirhemekî deh dirhem yê hatîne dan bo min. Hîndê hindî dene min wa got na wela. Gotî îzen cemaete di bazirgana hîn şahid bin. Min ev malê xwe û ev karwanê yê bazirganiyê ev tîcareta min ewa bi rê ve têtin ev karwanê xwarinê min xir kire xêr bi ser xelkê Medînê de. Çunkî Xwedê Teala eb deh her derhemekî deh dirhema dê dete min. El-eşeret el-hesenetu bi eşri emthaliha. Xêrek eb deh xêra ye. Sehkene Uthmanê bazirgan. Yê hindê ku em bi taybetî bazirganê me, tacirê me ders û îbreta lê wergirîn. Dema ku xelk dikevîte nexweşiyê û tangaviyê de. Sehkenê Uthman nehat, bêjtin wala êh bo min lê hat, vêca bi keyfa xwe giran ketin bi ser xelkî de û xelkê feqîr û jar bimrîtin ji pirsa. Xwe Uthmanî yanî çiya bi giranî bifiroşîtin û çend wî viya be xelk de paradetê. Uthmanî ev îstîxlal nekir. Ya giring e yanî em dersê lê wergirîn. Uthman Uthman naçîtin yanî sehkene tîcareta Uthmanî. Uthman naçîtin tiştê xirab ew ê ku bi kêr neêtin bo xelkê xwe bînîtin. Tîcaretê bi tiştê xirab ve biketin. Uthman naçîtin yanî keyfa xwe tiştî giran ketin. Dînarekî kirîbîtin 20 dînara bi xelkî bifiroşîtin. Ne. Belkî belaş dete xelkî û dizanîtin ecrê wî li dev Xwedê Teala. Gotî, Xwedê Teala her derhemekî deh dirhem yê dayne min. Sehkene yeqîna Uthmanî Xwedê Teala ji razî bîtin. Uthman yanî nabêjî te wan herin spêdê werin ez dê sehkemê kanê hîn dê çendê dane min an spêdê werin bo min zêde ken. Yanî ka spêdê hîn bidene min meselen çend çend çendî dê dene min. Na va axiftina nabêjtin belkî dibêjtin yê hatiye dan zêdetir yê hatiye dan. Yanî yeqîna Uthmanî baweriya Uthmanî gelek ya mukum e. Bi we'dê Xwedê Teala. Ez dizanîtin ku Xwedê Teala we'dek da, pêxemberê wî we'dek da êdî xilas dê bi cih êtin. Belê bînerêt rêzdar. Baweriya Uthmanî gelek bi hedîsa pêxemberî, bi axiftinê di pêxemberî silavê Xwedê li ser bin ya mikum e. Ewî bawerî bi vê çendê hey ku pêxemberî aleyhîsselatu wesselam dibêjîtin, Kullu amelî îbnî Ademe yudâ'af el-hesenetu bi eşrî emthâlihâ îlâ seb'î zi'fin. Hemî kiryaret mirov diketin, pêxember silavê Xwedê li ser bin bêjîtin yudâ'af yanî çend car lê têtin. Bêjtin her başiyeka mirov biketin, her xêreka mirov biketin beramberî hindê Xwedê Teala dê deh xêra bo nivîsîtin. Û hindek cara heta hefseda jî çîtin. Xêr ya hey bi hefsed xêr e. Yanî başiyek ku mirov biketin xêra wê dê gehte hefseda. Usmanî baweriya wî bi vê çendê ya mikum e. Lewma yanî tînîtin tewzî diketin. Hedîtheka dîtir ya Pêxemberî salavet Xwedê li ser bin ku Îbnû Mace vedgerîtin, bêjtin Men same sittete eyyamin ba'del fitri kane temamus seneti, men caa bil heseneti felehu eşru emthaliha. Bêjtin her kesek şeş roja piştî Remezanê pirojî bîtin, bêjtin ke ennema sal hemî pirojî bûy. Bêjtin başiyek bi deh yanî xêrek bi deh xêran e. Yanî îzen heyveka Remezanê ku mirov pirojî bûwe dê bîte deh Deh heyv û şeş rojê dîtir jî ku mirov rojî dibîtin, ev e ke ennema salê hemî bi rojî bûy. Baweriya Uthmanî Xwedê Teala jê razî bîtin yanî bi we'dê di pêxemberî, bi we'dê di Xwedê Teala ya mikum bû. Ev e Uthmanê bazirgan û ev e Uthmanê tacir û ev e ne hevalê di pêxemberî ew ê di ku li medresa pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin perwerde bûn. Xiyanetê li miletê xwe nakin. Xeşê di tîcareta xwe de nakin. Naçin tiştê xirab bînin. Naçtin yanî tiştî giran ketin ser xelkî. Ne. Wextê dizanît xelk nexweşiyê de xelk yê muhtac e, îne tînîtin tewzî diketin. Belê bînerêt rêzdar. Eve mewqifê êkêş mewaqifêt Uthmanî me bo hewêt rêzdar behs kir ku Uthman û tîcareta Usmanî û bazirganiya Usmanî û Uthman di tîcaretê de yê çawa bû, mewqifê wî yê çawa bû. Niha dê behs dê behsê mewqifekê dîtir ji mewaqifêt Uthmanî kin Xwedê Teala jê razî bîtin ku ew jî Uthman û îmareta wî ye. Yanî Uthman dema ku dibîte emîr, dema ku dibîte serokê dewletê Uthman yê çawa ye û mewqifê wî yê çawa ye û çawa yanî harîkariya xelkî diket. Xelika borî de heke bîra we mabîtin me behsê xizmetkariya Uthmanî dikir çawa yanî berdewam Heger zanîbaya bisurman yê tengaviyekê de, yê di nexweşiyekê de wî mihawele dikir wê nexweşiyê ser bisurmanan nehêlîtin. Ceyşil Usre tecihîz kir, hazir kir, berhev kir û her wisa Bi'r Rome kirî bo bisurmana kire hediye û bi kola yanî her nexweşiyeka li ser bisurman bibe. Hemî rojê di xwe dibe ebdek azad kir. Niha da bizanîn wextê bi xwe dibîte emîr, wextê bi xwe dibîte serok, Yê çawa ye digel xelkî, digel re'yetê? Mewaqifê wî çawanê ne? Belê bînerêt rêzdar. Yûnis bin Ebîd dibêjîtin pisyar hate kirin ji wan mirovêt ewêt ku li mizgeftêt nivistin. Ewêt ku qeylûlet kir. Qeylûle ew e ku berî nîvro mirov binivîtin. Pisyar hate jêkirin ji wî xelkî ewê ku Uthman dîtî. Wana behsê Uthmanî kir, gotî, Bawer bikin Uthman dema ku xelîfe bû, dihate mizgeftê dinivist, ser axê, ser bera, ser bera dinivist, berê tirîs û ser dinivist, wextê radibû dibêjtin şîna bera li cihê taniştê wî derdikeft, li pişta wî derdikeft û xelkî digot, aha ev e Emîrulmumînîn e, sehkenê çawa yanî cihê beran, nîşana beran, şîna bera li cismê wî derkeftiye. Ev e tewadua Uthmaniye dema ku dibîte xelîfe. Û her wisa Şirehbeyl bin Muslim ew behsê Uthmanî diketin. Bêjtin Uthmanê kurê Effanî xarna emîrayetiyê, xarna seroka, yê mesûla, xarna wan e çi lê dikir? Yanî ew xarna ku bo bo emîrê dihate hazirkirin çû da feqîra, tewzî dikir ser feqîra. Ser xelkî da feqîra. Yanî ew xwarin da feqîra. Û bi xwe çi dixwar? Dibêjtin wî bi xwe bi tenê xel û zeyt dixwar. Sirke, xel digel zeytê. Nanê bi zeytê û nanê bi xelê dixwar. Zêdetir nedixwar. Uthman nediradibû yanî rabîtin defterekê il êk wekî dibêjin xwarina nîvro an xwarina mexreb li êk jem rabîtin defterekê lê bidetin û feqîr jî qorqora zikê wan abêtin. Ne xwarin def Uthmanî ya muhîm nebû. Yanî rabîtin xwarinet wekî mesûlê dinyayê ku Danekê li defwana gelek tabîî ye defterekê lê bidin û bixwin û feqîr jî li wêrê bimirin li birsan yanî ew dil neden ku dînarekî bidene wan. Uthmanî xwarina xwe da feqîra û xwarina feqîra zeyt û xel Eyûb xwe dixwar. Eve ye xelîfê bisurmana. Eve ne berpirsêt bisurmana. Eve ne mesûlêt bisurmana dema ku berpirsyaretî û mesûliyet kefte ber destê wana de. Xiyanetê li xelkê xwe nakin willa tenê xizmeta xelkî dikin. Li xizmeta wana de ne. Lewma Uthmanê kurê Effanî Xwedê Teala jê razî bîtin digot heker min danin navbeyna biheştê û cehennemê de. Lew ennî beynel cennetî wen-nar, heker ez navbeyna biheştê û cehennemê de bim, bêjîtin, ez xweziyê dixwazim ku wî demî ez bibime xolî. We la edrî îlâ eyyetuhuma yu'meru bî, heker ez navbeyna biheştê û cehennemê de bim, ez nezanim ka ez dê çime kîşkê, ka ez dê çime biheştê an cehennemê, lextertu en ekûne remaden, ez gelek hez kem wî demî ez bibime xolî. Bêjîtin qeble en e'leme îlâ eyyetuhuma asîr, berî ku ez bizanim ez dê çime kîşkê de, ez hez kem ez bibime xolî. Hind tirsa Umerî, efwan hind tirsa Uthmanî ji cehennemê û ji xezeba Xwedê Teala. Lewma hemî kiryarê wî, rabîn û rûniştinê wî, yanî Uthmanî bi tenê diviya Xwedê Teala jê razî bîtin. Lewma dê bînîn Uthman xizmetkar e û xizmeta xelkî diketin. Mewqifê sêyê ji mewaqifêt Uthmanî bînerêt rêzdar ew e wekî me gotî. Xandina Quranê û îhtîmamdana Uthmanî bi Quranê. Ebdurrahmanê kurê Uthman kurê Uthman Teyîmî Xwedê Teala jê razî bîtin ew bo me vedigerî dibêjîtin Şevekê min viya min gotê ev şeve ez dê çime meqamê Îbrahîmî dê çime wêrê nivêjekim dormandorê beytê. Yanî ez dê ev şeve wêrê bi xwe girim. Diyar e zehmet bû berkeftin gotî ez dê çim ev şeve ez dê li wêrê Sabeqêkem digel Uthmanê. Bêjîtin ez çûme wêrê rawestiyam şev ya tariyê dibêjtin êkî destê xwe dana ser milê min. Bêjtin min wisa yanî berê xwe daye. Bêjî sehkemê ev e Uthman e. Bêjtin ez pîçekê min xwe da paş yanî diyar e ew çûbû berî Uthmanî ku nivêjê biketin. Bêjît lewma destê xwe dana ser milê min bêjî min çekê xwe da layekî û bêjî min dît Uthmanî dest bi nivêjê kir. Bêjtin wellahî hingê Uthman ew rikeet timam kir heta Quran xirt di wê rikeetê de xwendî. Etir êk rikeet da dibêjtin Quran xirt tê de xwend û piştî hingê silava min la veda û derkeft. Bêjî min gotî ya Emîr el Mumînîn te êk rikeet kir. Gotî rast e min êk rikeet kir bes ev ewî tir bû. Ev nivêja wîtir bû min min nekiribû min niha wîtira xwe kir. Bêjîtin hemî Quran Uthmanî êk rikeet da xand û çû. Îhtîmamdana Uthmanî bi Quranê berdewam gelek gelek îhtîmam Quranê da çunkî dizanî Quran dermanê dila ye. Baştirîn derman bo mirovê bisurman xandina Quranê ye. Eger mirov digel Quranê bîtin û berdewam jiyana wî digel Quranê da bîtin, mirovê bisurman dê jiyana wî xweş bîtin. Dê dê wekî dibêjin bi taybet li vî serdemê evro de me gelek gelek pêdivî bi Quranê û têkeliya digel Quranê û xwendina Quranê heye. Hêvîdarên ji Xwedaya mezin û dilovan ku em îhtîmama me bi Quranê zêde bîtin. Em bo xwe Uthmanî û emthalêt Uthmanî, hevalêt pêxemberî, sehabiyêt pêxemberî Xwedê Teala ji wan razî bîtin. Her ji Ebû Bekirî û Umerî û Uthmanî û Elî û baqî sehabêt dîtir. Em bo xwe wana bikeyne qidwe. Em bi xwe çav li wana bikeyn. Da vê dinyaya nexweş û berteng de, ew dinyaya ku evro xelk gelek gelek tûşî nexweşiyê derûnî bûy, Da em tê de rehet bîn, da em tê de bextewer bîn, da em tê de serferaz bîn, da li qiyametê jî em beramberî Xwedê Teala serbilind û serferaz bîn. Xwedê Teala hemî layekî serferaz ketin. Xwedê Teala taet û îbadetî ji hemî layekî wergirîtin. Xwedê Teala xêr û xweşiyê bi ser miletê me de û bi ser Kurdistana me de barînîtin. Xwedê Teala tengaviya li ser me raketin. Xwedê Teala me welê biketin û miletê me welê biketin ku li dîf rêbaza pêxemberî û sehabiyet pêxemberî bin aleyhî selatû weselam. Bînerêt rêzdar li vêrê mawê bernamê bi dîmahîk hat. Heta xeleka bêt dimînin xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Weselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.